Dûr ji cih û warên xwe şêniyên Efrînê ku niha li herêma Şehba dimînin, bûyer û nûçeyên gund û herêma xwe dişopînin û çavê wan li riya vegera welatê xwe ne. Bi dilekî xemgîn û bi hêrs ji bêdengiya cîhanê hejmareke welatiyên Efrînê ku derbiderî herêma Şehba bûne ji Kemîreya Dengê Emerîka re behsa rewşa xwe kirin û tiştê li Efrînê diqewime vegotin. Îşte me molik xwe kir wî ji dest pê kê do molo me gi xiro kirin. Ketin ciyê di me, ketin hewşê di me. Sûcî me tine bû, zembî me tine bû, mo çi zembî me hebû, mo me çi kiribû. Em pergenda piringî bûne. Wela lazîm em nizanin bi ku ketine. Me giya hevdi hindo kirî. Me qiçikê xwe hindo kirine, wan jî em hindo kirine. Evo ket gundo, mantiqokê, ne gu qiçik. Ne ku heywan, ne ku tişt yanê heta mirîşko, pez, kûçikê di me, heta kerê di me di ci de ku heywano giş nêzê mirin. Ji dest topî di wî ewî de wî em bi der ketin, bi çûl boniyo ketin. Efrîniyên derbi der zêde gavî û kiryarên artêşa Tirk û komên çekdar yên li dijî wan tînin ziman. Ku mal û milkê wan talan kirine û dizîne. Ma çi zembî me heye hiran ji malê xwe birevin. Ehlî û wita hatine kirine gundî me malî me malî me talan kirin. Malî me xera kirin. Ma çi zembî me heye em medenî ne em ji malê xwe birevin hatin bin çadira kevin. Ma çi zembî me heye? Me me herb barre kirî, ma me şer barre kirî, me malî we xera kirî. Hiro malî me xera bî, zarokên me kuştin, malî me xera kirin. Em zaroka we malî xwe revîn hatin ber va germina bin va çadirina çi zembî me heye? Dayika Fîdan ya ji devera Şiyê kiryarên artêşa Tirk bi zordestiya Osmaniyan dikir teşbîh dike û daxwaza vegera Efrînê û mala xwe dike. Ene qe destê xwe dînone ser temîrê xwe, vê qiçikê çûçek, vê kol pîrinozan, vê von çi ye, gi balota ketine, giştik ji malê xwe pergandeyî bîne, îşte temsîlikê giştik ser cewrî xwe çûne, vê rojliqê, vê evê, yanê milet îşte sîfîl dibe, yoxsil dibe, êqintî bîye, yanê giştik jî çavê xwe ser me do dimrînin. Welatiyê bi navê Ednan Mustafa bang li Amerîka û koalîsyonê dike destwerdanê bikin û dibêje. Setem bang Amerîka jî dikin. Amerîka çawa li Cizîrê DAIŞ paqij kir û azadiya miletê Kurd li Cizîrê anî meydanê, em bang Amerîka dikin hew Fransa va destê xwe bidin destê Qesedê. û ber vê Efrînê ji werin. Banga me ev bû. Hêjayî bibîrxistinê ye ku zêdegaviyên artêşa Tirk û komên çekdar yên pê re li Efrînê rojane rû didin. Ku Tirkiyê dest daniye ser malên Efrîniyan û li şûna wan malbatên çekdarên Îslamî bi cih dike. Newroz Reşo, Dengê Emerîka, Herêma Şehba.